Evdela tedît xebatên Musa di nava civaka Kurdek kêmin derbarê pîşeya te taybet ez bêjim. Lê eger bi devkî bê gotin tu çi dibêjin kevne toriyek ama wisa heye. Di nava hemû gelan de heye belkî û dibe ku çi dibêjin mîzaha bixwe belkî temenekî xwe demdirêj heye. Çima pêdiviyeke wisa binivîskî yan jî giringiyeke wisa bi ehemiyet li ser disekine û di jiyanê de te gelek berhemîn xwe bi dest xwe vegirtine pêdiviya wê ji bo civakê yan ji bo mirov tu çawa dinirxînî? Belê niha bi rastî pêdiviya ji xwe wêje em bêjin tarîxa wê ya nû a nûjen di nav Kurda de ji xwe van salên dawî gur û geş bûye em bêjin van 20 salên dawî ye û ev qerf û henek an jî beşek ji wêjeyê ye wêjeya Kurdî ye derdê me a nivîskî helbet wek te jî gotî edebiyata an ji wêjeya Kurdî a devkî ji xwe gelekî dewlemend e û di nav çîrok û metelok û serpêhatiyên Kurdan de ji xwe kifşe yanî dema ku dibêjin meriv ji hin dîmenan zav dike ku gelekî xurt e gelekî tîr û kûr e. Vêca a beşek ji wêjeyê mîzah teyî em bêjin wek serenavekî mîzah teyî civakên Ewropî an jî zimanê Ewropî de jê re humor dibêjin û di nav vêca beşên mîzahê de em bêjin qerfe û yarî û henek û tinaz û lêvok û komedî û laqirdî û yarî ev jî beşên ji mîzahê mesela pêkenokek tameke xwe heye û yariyek tamekî dî heye an jî em bêjin henekek tamekî dî heye an jî em bêjin yek serpêhatiyekê xwe bêje ku bi zimanekî îronîk vebêje zimanekî xweş û bikenî vebêje tamekî wî heye lê vêce dema ku bikeve ser nivîsa Kurdî ev jî wek min gotî di salên dawî de di van 10-15 salên dawiyê de para wê tê kirin û bi xêra hin kovar û hin medyaya Kurdî tê kirin giringiya wê çi ye mesela giringiya wê ji bo min wek mesela nan û avê ye em bêjin bi xêra qerf û henekê civakek dikare xwe bêtir nas bike em bêjin di wê de rexne heye di wê de şîret hene di wê de pêşketin û paşketina civakê jî kirin mesela em bêjin teyî dibêjin mîzaha reş heye û mîzaha ku tê kirin a di nava wêjeya Kurdî de ev jî cihekî wê girîng e lê helbet teyî civaka Kurd mixabin nikare ji bilî çend kesan nikare bi Kurdî bixwîne ji ber wekî jî nikare bigîje berhemên wê yên nivîskî lê wek te jî gotî yanî di pêkenokên Kurdan û qerf û yarî henekên Kurdan gelekî xurt in vêca ez hêvî dikim nifşên nû jî giringî bidin vê yekê bi taybetî mîzah bi taybetî qerf û henekên Kurda giringî bidinê û civaka Kurd jî bêtir di van meselan de bêtir fêmdar be bêtir toleransê bidiye bêtir piştgirî bide şên nû ê ku van tişta bi taybetî em bêjin di qerf û henek û teyî berê em bêjin dengbêjên Kurda meşhûr in lê berê di nav Kurda de henekbêj jî meşhûr bûn Seyid Xan. Mesela henekbêjên Kurdan berê li gel wê dengbêjtiyê mesela di civatên Kurda de heneka digotin. Heneka digotin ew şevbêrk bûye awayî diherikîn. Lê mixabin teyî çilo em bêjin di sê gotinan de dîmenekê mezin di sê gotinan de biriya pêkenokekî biya qerf û henekekî wê rewşê dide diyarkirin û ev ji ber wekî giringiya vê mezin in.